Fermandar hêzên parastina gel hepegê Murat Karayilan jî daxuyaniyek daye gotiye ew weke stratejî ji tekoşîna çekdarî derbasî siyaseta demokratîk bûne û daye zanîn ku eger nerîna dewleta Tirkiyê ya ewlehiyê li hemberî pirsa Kurd guherî be careserî pêkan e. Fermandarê HPG Murat Karayilan di hevpeyvînekê de li gel medyaya nêzîkî PKK daye zanîn û gotiye wan weke stratejî dest ji têkoşîna çekdarî berdaye stratejiya wan ya nû siyaseta demokratîk e. Karayilan gotiye pêngava wan ya paz dê tebaxa sala 1984 ya destpêkirina şerê çekdarî gihîştiye armanca xwe ji bo careseriya siyasî zemîn amade kiriye. Karayilan behsa guhertinên taktîkî û teknîkî yên HPG jî kiriye, red kiriye ku PKK li Bakurê Kurdistanê lawaz bûbe. Gotiye eger pêvajo pêk nehatiba sala 2025 wê ne bi awayekî asayî lê bi awayekî cuda derbas bûba lê piştî banga Öcalan her tişt li gorî wê hatiye dîzayn kirin.